Gelê Wargeha Penaberan a Şehîd Ristem Cûdî ya Mexmûrê ji bo sibe Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê di civîna xwe de li ser mafê hêviyê biryareke erênî bigire meşeke girseyî li dar xist. Di meşê de bang li Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê hat kirin ku li erk û berpirsyariya xwe rabin. Şehîd jîn in, jiyan in bê. Em wek civaka Mexmûr bangawazî destpêkê ji Komîsyona Wezîran ya Ewropa re dikin li erk û berpirsyartiya xwe xwedî derbikevin. Em bangawazî li Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa dikin ku demildest tişta pêwîst çi ye ji bo mafê hêviyê li ser dewleta Tirk bide ferzkirin û dewleta Tirk jî wan pêngavên pêwîst Dengtiya jin û ciwanan dibêjin bê serok jiyan nabe, bi can bi xwîn em bi te re ne ey serok, wê ev tekoşîn mezin bibe û wê her tiştê ku girêdayî maf û azadiyan e wê pêk bê. Em dubare dibêjîn bê serok jiyan nabe, kes nikare roja me tarî bike, bi can, bi xwîn em bi te re ne ey serok.